أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gelê temaşevanên hêja û bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têxe mala we. Bereketê têxe perê we, sihetê têxe canê we. Li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resulullah aleyhî selatû weselam. Gelê temaşevana ez îro ji we re behsa nexweşekî bikim li Diyarbekir ku nexweş ketiye û ku mucîzekî jê re çêbiye ez behsa wî ji we re bikim. Li Diyarbekir zilamkî emele heye. Kurekî wî heye navê Sînan e. Li qehwê dişxule û keçika wî biçûk heye navê wê Esra ye. Pîreka viya nexweş e serê wê pir dêşê dibe doxtor tehlîl fîlm wesaîre pîreka xwe tîne malê jê re dibin wê filan rojê tehlîl û fîlm derên tê werî nîşî doxtor bidî. Ev ya diçe tehlîlê xwe radikê kê, fîlmê xwe radikê kê, diçe ba doxtor. Doxtor li fîlm dinêre, tehlîla dinêre. Jê re dibê wele maalesef pîreka te serê wê de tîmor heye û nexweşînkî pir giran e di mêjî de ye û di mêjî de jî cîkî pir asê de ye. Maalesef îşê pir zor e. Mêrik dibê doktor be qe umûdek tune ye dibê heye. Umûdkî heye ku dibê umûd heye kêfa mêrik tê. Pekî dibê umûda me çi ye? Dibê wele doktorkî heye. Ew doktor Diyarbekirî ye. Li Îsvîçre dimîne. Li Zürihê, bajarê Zürihê li xestekxanekê xisûsî dişxule. Ev ya mêjî emeliyat dike û yekî pir baş e. Ancax ku tu bivî wê derê Îsvîçre, Zürih wê xestexane ancax ew emeliyat bike. Başka jî ti kes nikare vê emeliyatê bike. Ke wiha dibe par û baskê vê însanê dişkên rebeno nikare ji Diyarbekir de here bajarekî dinê wê lê xeyca here Îsvîçre. Neyse radike wan tehlîlê xwe fîlmê xwe û tê. Bi rê de tê ji xwe betlandiye, ji xwe heta verê çîmento dikişîne, tola dikişîne, qûmê dikişîne û û feqîriya dinya jî ayrî derdekî ye. Bi rê de tê difikire dibê ez herim malê de ji qîza xwe re bêjim çi, ez ê ji kurê xwe re bêjim çi, ez ê ji pîreka xwe re bêjim çi. Tê binê darekî ji xwe rûdinê. Binê darekî rûdinê qutiya xwe derdixe, cixarekî dipêçe, cixarekî dikişîne, destê xwe bilind dike, zarezar dike ji Rabbê alemê re dua dike. Ya Rabbî dibê awa tu zanî tek umûd ew e, ew jî li Îsvîçre ye, li Zürihê. Wala ez feqîr, belengaz, tiştekî min tune, ez ê bi çawa xwe bigînime derê. Ya Rabbî çare hebe li ba te. Ya Rebî tu çarekî ji me re çêkî û zarezar dike û digirî û zarezar dike û digirî. Neyse radibe hêdî hêdî bi dil û kul û keder tê malê li derî dixe keçika wî esra derî vedike. Dibe dibe qîza min diya te çawa ye keçik cewaba wî nade hema lê dixe çe ba oda diya xwe ev ya jî diçe pîreka wê rebenê nava ciya da dirêjkiriye. Diçe ber serê rûdinê, rojê berê tên bîra wî, bavra xwe sal derbas kirine û pîreka wî nexweş e û nikare tiştekî bike. Û çare heye û çare tune. Çare heye li Îsvîçreyê û pere re beno tune, îmkanê wî tune, wê çawa here Îsvîçre, Zürîhê wê xestê wê, wê çawa here pîreka xwe emeliyat bike. Feqîriya dinyayê pir zor e. Çor difikire radike destê pîrekê, destê wê dide ber eniya xwe, difikire stêrkî wî tê, destê pîrekê şil dibe. Destê pîrekê şil dibe. Tabî kurî wî jî hatiye wê derê, keçika wî Esra jî hatiye wê derê. Pîrek şiyar dibe ji xew û pirî serê wê dêşê ji êşa di xew de diçe. Şiyar dibe ewa zilamê xwe dinêr dibe te hatî ser çavar hatî dibe. Sane ku zilamê wê digirî dibe ez baş im ez baş im. Elhamdulillah dibe ez baş im. Miraq neke dibe ez baş im. Dîsa pîrek teseliyê dide zilamê xwe. Pişkî dimîne pîrek di xew de diçe. Ev ya jî destê wê datîne. Tê eywanê ser sedirê rûdinê kurê wî dipirse divê bavo çi ye yanî doktor goçê teyro tarî la fîlmanî çî doktor da goçê. Hala kurê min dibê mucizekî lazim e dibê. Başka jî çare tune. Ku divê mucîze keçika reben esra ji wê tirê qey mucîze îlac e ema bazid e. Eger bibinî li gorî pere îro deh bixin 15 bixin çi perê rebenê heye mala dike pere û baz dide diçe mala vana li Diyarbekirê nêzî ole camiyê ye. Di binê ole camiyê de ezanek ye diçe wê ezanê pere datîne ser masê dibê ka mucîze bide min. Ku dibê mucîze ezacî jer dibê, dibê keçika delal dibê. Here awa beqal çend dikan jê wir de beqal heye here çikolata ku tu dixwazî li vir tune here çikolata li wê der heye. Ev de eczane îlac e îlac di vir hene dibê. Keçik dibê ez hatime ji xwe îlacê dibê. Diya min nexweş e serê pir dêşê dibê. Bavê min gotiye mucîze lazim e ez hatime ka mucîze bide min. Ku ha dibê deheb însan ji para rûniştîne bav ra xeber didin yek radibe. Radibe tê bi gazî keçikê dike dibê keçika delalî ka were vê derê. Keçik ez herim neçim nav de dimîne diçe. Dibê navê te çi ye? Dibê navê min Esra ye. Dibê tê mucîze ji bo çi bikirî? Dibê diya min nexweş e, pir nexweş e. Dibê diya te çî wê heye, nexweşîna wê çi ye? Dibê were serê wê pir dêşe apo. Bavê min gotiye mucîze lazim e. Ez jî hatime va mucîze ez ê jê re bikirim. Bi soz ku perê min hindik be ez ê sibê dîsa pere bînim dibê. Yeter ki ema hûn hûn wê mucîze bidin ez diya xwe re bibim. Ya dibê keçika delalê dibê ez jî doktor im. Dibê ka ez werim bi te re werim ba mala we ka ez jî diya te muayene bikim belkî ama belkî ama ka ez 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 jî tişkî jê fehm bikim nakim. Ê dibê de baş e kêfa keçikê tê dertên derve keçik dibê ka apo we mucize neda min. Doktor ji eczaciyê re dibêje divê hebkî aspirîn bitek. Radike pakêta aspirînê de destê keçikê destê Esra ke Esra kêfa wê tê divê him îlaca diye xwedî bi kêf û dide pêşiya doktor bazı din diçin. Xwetiya aspirîn desta de sebiye hewqa fehm dike ji wê tê xewî aspirînê bide diye xwe wê baş bibe. Tê li derî dixin derî ve dikin keçik dibê bavo bavo dê mizgîna min te dê min mucîze anî dibê eva îlac vay ew ê diyan baş be dibê va apê doktor ji me re hatiye. Ew jî hatiye wê diya min muayene bike. Ew û doktor dikevin hundir. Doktor ji bavê dipirse dibê ez doktor im. Û keçika te hat ez zanê wiha wiha. Min got ji ez jî werim muayene bikim. Belkî ez jî tişkî jê fehm bikim. Neyse divê ka min dibin ba oda pîrekê ku nexweş e li odê raza ye kurê wê gazî dike doktor dibê dev jê ber bira raz. Dev jê ber divê ka fîlmê wê bînin tehlîlê wê bînin elê binerin. Li wê derê rûniştiye ser sedirê û dana rûniştandinê. Li tehlîla dinêre, li fîlm dinêre, fîlm awa de ber tavê, disa lê dinêre, disa de ber tavê lê dinêre. Ji mêrik dipirse, dibê doktor ji te re got çi? Ne got çare çi ye, çawa got wele doktor got çarekî heye û çare ê çare çi ye got, got wele çare li Îsvîçrê ye û doktorekî heye Diyarbekirî ew jî. û li Zûrihê dimîne li xestexanekî xisûsî ye, ancax vê emeliyata mêjî ew bike ji wî pêştir jî ti kes nikare bike. Çe doktorê de madem ki wa çare heye li İsviçre, Zürih bive dibe bive bal ê dibe bege min kat henekê xwe min dike ez bi zorê nanê xwe derdixim menê. Mêrkê emele me kurê min jî qehwê dişxule. Wallahî em nikarin bibin yani. Ki wiha dibe vî doktorî desa û dest ser milê wî ava dibe gelo ji te re negotin navê wî doktorî çi ye? Dibe çawa dibe wela ji min re got ma di heyatê de ji bîr dike dibe navê wî Gazî Yaşar Gîl e. Dibe Gazî Yaşar Gîl e dibe belê. Wî doktorê tekra desa da dabije ser milê mêrik dibe doktor Gazî Yaşar Gîl ez im. Ku dibe ez im Mêrik dibe begê min. Doktor beg henekê xwe me neke dibe. Gazî Yaşar Gîl li İsviçreyê. Li Zürihê, li xestexana xisûsî ye. Ji xwe nexweşê me heye. Derdê me besî me. Ez rica dikim te henekê xwe me nekî. Erê tu doktor î, yan ez henekê xwe me nekî. Ev ya dibê xalo apo dibê wellahî Gazî Xoce, Gazî Yaşar Gîl ez im. Dibê aşte nasnama min binere, nasnama xwe derdixe enî kîmlik. Dibê abine vay ha lê dinêrin heqeten Gazî Yaşar Gîl. Mêrik jî û kurê mêrik jî xwe xwe davên destê yek destê wî paçêkin ev ya dibe estağfirullah estağfirullah. Pir kêfa wan tê. Doktor Gazî Yaşar Gîl dibê cana ava Xwedayê Teala dibê doktora tîne ber piyê nexweş dibê. Dibê wela kongrekî li Anqerê hebû ez hatim Anqerê kongrê. Îca dibê wê ezanek alê rûniştî bû. Dibê xwediyê wê dostê min ê kevn e. Dostê sebîtiyê dibê çendekî berê rehmet kiribû. Îca ku ez hatim Anqerê min got wela ez werim Diyarbekir ba kurî wî sersaxîk bidim kurî wî. Û bi xwedê keçika te delal ku wî pênc deqî jî nehatine ez radibûm diçûm wîndî. Qey xwedê li hev aniye vî îşî anî. Hat got mucîze mucîze. Dime mucîze ev e dibê. Îca dibê dibê ez ê mucîza keçika te bînim bînim cî dibê ez ê we bibim bi xwe re bibim te û pîreka te. Dibê terkiya me û a pasaportê xwe vî rokî du rojî çêkin îşlemê pasaporta çêkin vîza we jî mesrefa we jî çûndin jî hatin jî tev aydê min emeleta pîreka te ez ê bikim dibê. Madem qa keçik dibê mucîze ji diya min re mucîze ez ê bikim. Evana îdî nizanin çi bikin jî nizanin çi bikin jî ev ya dibê ehra ji min re dua bikin besî min e dibê. Dibê ez ê werim. Evana ger rokê diroçiyê wan pasaportê xwe hel dikin û gazî Aşargîl tê ser sazê xwe disekine pîlek û zilam dibe. Wan bi xwe re dibe İsviçre, dibe Zürihê wê xestexana xwe û gazî xoce bi destê xwe û pîreke emeliyat dike û li wirê tedawî dike pîrek emeliyata wê baş derbas dibe ti nexweşînkî namîne û gazî xoce bilêta wan a tiyarê dibire wan diçîne Diyarbekir. Evana baş dibin Xweda Teala mucîze nîşan da mucîza keçikê û duayê zilam kir ber darê zerezar kir Rebê alemê re şand. Xweda û pêxemberê xwe tev ji gazî xoca razî bin. Û Rebê alemê ji timamê nexweşa re şîfa bişîne mucîzekê wiha bişîne. Gelî temaşevana hanê Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim La teqnetu min rahmetillah Ti carî ji rehma Xweda bêhîvî nebin. Em ketin tengasiyê jî, deynê me jî çêbû, nexweşê me jî çêbû, siqintiyê me jî çêbûn, çi dibe bira ve, em destê xwe bal Rebê Alemê ve bilind kin, em ji xwe re dua bikin, em hêviya xwe ji Rebê Alemê bixwazin. Elbet Rebê Alemê wê derîkî li me veke. Û em duaya jî ji bîr nekin, em duaya mutleqa bikin yanî. Hanê em nebêjin em dua dikin qebûl nabe. Elbet rokê dua wê qebûl bibe. Çawa duayê mêrik li ber darê ku dua kir zarezakî Rebê Alemê re Xuda Teala dua wî qebûl kir û gazî xoce bir ba mala wan. İnşallah Teala wê duayê me jî qebûl bibin yanî. Em hêviya xwe ji Rebê Alemê ti carî nebirin. Dîsa Rebê Alemê ji timamî nexweşe re şîfa xêrê bişîne. û ji deyndara ra jî ji xezîna xwe pera bişîne. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin.